دم باش و بنێرمێ هێژا hûn çawane hûn baş in hûn bi xêr hatine ser kanala Zimanê Kurdî. Îro bi waneyeke Kurd em ê li pêşberî we bin. Di waneya îro da em ê kîte di zimanê Kurdî de nas bikin. De em bi hev re dest bi waneya xwe bikin. Em dest bi waneya xwe dikin. Me gotibû waneya me îro kîte ye. Di destpêkê de pênaseya wê. Pênase ew parçeyê peyvê yê ku bi carekê re ji devê mirov derdikeve ye. Cureyên kîteyan li gorî hejmara tîpan, tabî cem e gelek cure hene. Kîteyên yek tîpî ango tenê ji tîpekê pêk tê. Kîteyên du tîpî ango ji tîpan pêk tê. Kîteyên sê tîpî, kîteyên çar tîpî, kîteyên pênc tîpî. Li ba me pênc cure hene. Yani dibe ku kîte li ba me têda tîpek hebe, dibe ku du tîp hebin, dibe ku sê tîp hebin, dibe ku çar tîp hebin, dibe ku pênc tîp hebin. Di destpêkê de kîteyên yektîpî wek meqalê kiribû, ev kîte tenê ji tîpekê pêk tê. Hemî tîpên dengdêr bi serê xwe kîteyeke mîna ravekên rêzî û gihanek. Mînak tîpên dengdêr li ba me heşt tîp bûn: A, E, Ê, I, Î, I, û, O. Ev heşt tîp hemî bi serê xwe yek kîte ne. Kîteyên du tîpî, ev kîte ji tîpeke dengdêr û tîpeke dengdar pê tê. Tabî di her kîteyekê de tenê yek tîp dengdêr heye. Nabe ku du tîp dengdêr hebin. Dema ku du tîp dengdêr hebin, wê demê dibe du kîte. Yani her kîteyek divê tenê tîpek dengdêr têda hebe. Mînak av, aş, êş, ax, în, çû, ga, ji û her wekî dî. Ev peyv hemî kîteyekin lê ama ji du tîpa pêk tê. Kîteyên sê tîpî, ev kîte ji tîpeke dengdêr û du tîpên dengdar pêk tê. Mînak ast, şev, bav, şeh, bar, kar, rûj û her wekî dî. Ev peyv hemî yek kîteyî ne lê ama ji sê tîpan pêk tê. Binêrin ast sê tîpin lê ama tenê tîpeke dengdêr têde heye. Yani ev yek kîteyî ye. Binêrin ast bi yek carê ji devê mirov derdikeve. Kîteyên çar tîpî, ev kîte ji tîpeke dengdêr û sê tîp dengdar pêk tê. Mînak pirs, tirs, çewt, text, nerm, rast, kurt û her wekî dî. Ev peyv hemî yek kîteyî ne lê ama ji çar tîpan pêk tê. Tîpeke dengdêr û sê tîp dengdar. Cureya dawî kîteyên pênc tîpî, ev kîte ji tîpeke dengdêr û çar tîp dengdar pêk tên. Mînak şikeft, stand, stran, şikest û her wekî dî. Ev peyv hemî yek kîteyî ne lê ama ji pênc tîpan pêk tê. Lê ev peyv hemî tenê têde tîpeke dengdêr heye, anî ev kîteyeke serbixwe ne. Yani nebû em bibên şikeft du kîte ne. Şikeft kîteyek tenê ye bi yek carê ji devê mirov derdikeve. Şikeft, stand, stran, şikest û her wekî dî. Bi vê awayî em digihêjin dawiya waneya xwe, heya waneyeke din bimînin di xêr û xweşiyê de xatirê we.